Piştî encamdana Kongireyê Yekgirtû Îslamî Kurdistan hatiye êklayîkirin. Her zû Mamosta Selaheddîn Baheddîn gehişte parêzgeha Duhokê. Yekgirtûyên Behdînan jî bûne êkrêz û her wekû berê bi rêberê xwe qebûl kirin. Mamosta Selaheddîn jî hest pê diket ku serkirdetiya nûke Yekgirtûyên Duhokê feramûş kirîne û ragehand, Vê deverê erkên xwe cêbecê kirîne û nûke demê mafan e. Ev devera îstihqaqê xwe heye, mafê xwe heye, erkê xwe şan bi cih hênawe. Serey maf wergirtin e, be'zekî mumkîn e wekû pêwîst nebûbê, belam cey xwe yetî. Ewiş hemû ştê belayê hew bo nizam ekrê. Xwe basî kandîd ştekî ewiş siruştî ye. Mafî siruştî xwe me layê heye netwanim. Ev zelamê serspî ku bi bapîrê Yekgirtû li Behdînan bernyas e. Çunke berî Yekgirtû bihête damezrandin ew Yekgirtû bûye û bû çûna wî di nîva Yekgirtûyên vê deverê de cihê pesendê ye. Ewî ragihand, Mamosta li vê deverê xweştivî ye. Û mamostayekî hekîm e û înşallah li ser destê me xêra dîtî. Înşallah heke careka dî bêt em înşallah di her faydeyê jî bînin înşallah xêrê jî bînin. Gihandiye me ku ez ê careka dî êm xwe tercîh kem. Vija ya malûm e ku dê xwe tercîh ke û mireşehekî bi hêz e û bi quwet e bilê. Biryar ewel 26 ê meha bêt Yekgirtû Îslamî Kurdistan kongirê xwe yê heftê encam bidet. Selahedîn Baedîn emîndarê berê yê Yekgirtû êk ji kandîdên bihêz e bo emîndariya Yekgirtû. Ji ber wî pêgeyê hêzê Yekgirtû li Behdînan hey ku tête çaverêkirin pitir ji 300 endaman Di kongirê bihê de mafê dengdanê hebît. Lewra jî Selahedîn Bahedîn yekem cih parêzgeha Duhokê destnîşan kir ku li wêrê dergehê dilê wan biqutît û daxwaza destveînana baweriya wan biket. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.